تماشاوانên hêja niha çavên her kesî li ser banga serokê PKK Abdullah Öcalan e. Tê çava rêkirin divê mehê de bide. Ehtimaleke mezin heye ku Öcalan ji PKK bixwaze ku dawî li şerê çekdarî bîne û dest bi proseya karê siyasî bêkirin. Lê ew texmînin yanî sedî sed nayê zanîn ka wê çi bêje û wê Tirkiye gavên çawa bavêje. Lê çi be jî bandora wê banga Öcalan wê hem li Bakurê Kurdistanê hebe hem jî li ser roj avayê Kurdistanê wê gelekî giring be. Ji ber vê jî em divê bultena xwe ya heft de giringê didin wê mijarê bi rastî ji ber ku yekser rasterast Kurdên Rojavayê Kurdistanê û heta Kurdên din jî alaqedar dike. Li Amedê îro mîtînga Dem Partiye bû. Ez vê ji we re pêjim. Ew mîtîng ji bo azadî û aştiya civakî hatibû çêkirin, slogana wê jî xwe ew bû. Li gorî bernameya wê partiye yanî Partiya Dem wê li pêncî û yek bajaran ew mîtîng bêne çêkirin. Mîtînga îro jî li Amedê li qada stasyonê bû. Hevserokê Dem Partî Tuncer Bakirhan di mîtingê de axifî û got di demekê de ku ev qas alozî li rojhilata navîn hene divê ferq û cudahiya her kesî bê qebûlkirin û li ser zemînekî wek hev bijîn. Biryara mîtingên bi vî rengî berdewam bikin û sibe jî wê li bajarê Mêrdînê û li Adanê çê bibe. İyi bir süreçten geçiyoruz. Tekçi rejimlerin Niha em di pêvajoyekê de dijîn ku hemû rejîmên tekparêz, mezhebî yên ku pêkhateyan tune dibînin û otorîterin yek bi yek xirab dibin. Li rojhilata navîn ku ev qas alozî û qeyran hene tişta herî girîng ew e ku mirov pir alî be. Divê cudahî bêne qebûlkirin. Divê nasname û bawerî bi cudahiyên xwe li ser zemînekê wek hev bijîn. Birêz Öcalan vê dike. Dixwaze xelkê Amedê azad be û qeyyûm lê nebin. Koçerên sêrtê ji bo ku bi nasnameya xwe bijîn Birêz Öcalan nexşereya azadiyê amade dike. Birêz Öcalan nexşereya aştî amade dike. Birêz Öcalan ji bo jiyaneke azad nexşereyekê amade dike. Tenê ji bo Kurdan jî ne. Ji bo hemû gelên ku li Tirkiyeyê dijîn vê nexşereyê amade dike. Birêz Öcalan dixwaze Kurd azad bin û bi awayekî azad bi zimanê xwe yê dayîkê biaxivin. Birêz Öcalan dibêje divê êdî qeyyûm li ser îradeya Kurdan neyên danîn. Kesayetiya olî Diktor Murşid Maşûq Xeznewî îro li Şêxan li Başûrê Kurdistanê serdana laleşa nûranî kir û li gel mîrê êzîdiyan Hazim Tehsîn Bek civiya. Di civîna herdû aliyan de behsa dawî pêşhatên Rojavayê Kurdistanê û rewşa êzîdiyan li Sûrî hate kirin. Şêx Murşid Xeznewî tekkezî li ser hevgirtina Kurdan kir û got civîna Serok Barzanî û fermandarê giştî Hesedê Mezlûm Abdî jî gelekî giring bû. Her wiha eşkere kir ku pêwîst e li Sûriyê ihtiraf bi ola êzîdiyan were kirin. ملتê me êzîdî gelek astengî dîtin, gelek êş kişandin, gelek kul kişandin. Xwedê bike înşallah rojên dawî bin ew êş nema werine serê wî milletî. Lakin ew êş wextê got destê me net destê hev debe. Wextê got em piştgirtiya hevdû nekin, wextê got em destê hevdûn negirin, wextê got em wecyekê di navbeyna civaka xwe de em durist nekin, mixabin ew êş mumkin e ihtimale careke dî bizîvirin. Parlamentera Kurd li Bexdayê viyan dexîl ji bo êzîdiyên ku Daişê ew revan dibûn biribûn Sûriyê çend daxwaz ji hikûmeta nû ya Şamê kir. Viyan dexîl dibêje ew ji rêveberiya Sûriyê daxwaz dikin ku li ser azadkirina jinên êzîdî yên ji aliyê Daişê ve li Sûriyê revan dîne kar bike. Dibêje li Sûriyê hejmareke mezin ji jinên êzîdî hene ku sûcên mezin li hemberî wan hatine kirin. Xwest ku ew dosya neyê paşxistin û divê hikûmeta Iraqê jî li gel hikûmeta Kurdistanê hev ahengiyê bike. Viyan dexeyl her wiha eşkere kir ku rola Herêma Kurdistanê di rizgarkirina jinên êzîdî de gelekî mezin e. Berî di rojan me dîmenek li ser ekranên Rûdawê ji we re pêşkêş kir. Dîmenên asayişa hikûmeta Sûriyê ku derbasî bajarê Efrînê bûn
خلکی جی به دف و زرنیان پیشوازی وان کرن لی پشت جا عفرین درکتن و گریان حلبی لسر و یکی بردف که اوفیسا پیواندین در یا ریببری خسر کمال عاکف جا حکومت سوریه خواست که لسر و گراندنا ولاتین عفرین کار بکه کمال عاکف گوت بری چند روزان وان دید که کاروانه کی آسایشا گشتی یا حکومت سوری جا حلب در باسی عفرینی او هز دبیجه جنشکه و جا عفرینی درکت پشتی و چکداران دست به اپراسیونا گرتنا ولاتین کرد کرن که پیشوازی وان هزین آسایشه کرن کمال عاکف دبیجه دوی شام لسروی بویره داخویانیه که بده و کار و گراندنا خلق عفرینی جی آسان بکن بالسدان ولاتین کرد لوینا لدیجی ایرشین ترکی لسر روش آوای کردستان خوپیشاندان کرن جهر چار پرچین کردستان کرد بشتاری و خوپیشاندانا شرمزار کرنا ایرشین ترکی کرن دیمانین تایبت جه وینا پایتخت نمسا جروداوی را هاتنه افجی دیمانین کون دبینن دیمانین تایبتین روداوی نه وکه کتی دا دیار دبه آلا کردستان هاتیه بلند کرن و هروها آلا یپگیجی دناوا آلاندا هيا اف خلقي كو هن سر اكران دبينن خلقي چار پرچين كردستانينا كو لفيانا ايرشين حكومة تركي ايرشين ارتشا تركي لسر روج اوای كردستاني بتايبتي بنداوا تشريني شرمزار دكن آلا نمسا و آلا نو يا سوريجي هاتيه بلند كرن